Piştî kontrolkirina bajarokê Eyn Îsê ku berê Kurdan jê re digotin Bozanî, li başûrê devera Girê Spî Til Ebyed li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê YPG û Volkana Ferat ve rêxistina DAIŞ'ê di gundewarên Girê Spî de bi dawî dibe û di navbera şervanên Volkana Ferat û YPG'ê de ta bajarê Reqayê tenê 35 kîlometr dimînin. لحد هذه اللحظة تم تحرير كافة. Ta vê kêlîkê tevahiya bajarokê Eynî Îsa hatiye rizgarkirin, tevî çepera Lîwa 93 ya berê û ana şervanên me ber bi parêzgeha Reqayê ve derketine. Ew li aliyê rojhilat gihiştine gundê Hîşe û li aliyê rojava jî gihiştine piştî gundê Xirbet El Hedle bi hinekî. خربة هدلة أو بعدها شوي. Piştî ku di 80 tebaxa sala borî de rêxistina DAIŞ'ê Lîwayê 93yan û bajarokê Eyn Îsê ji dest rejîma Sûriyê girtibûn, ew navçe ji DAIŞ'ê re bûbû çepereke leşgeriye girîng û di pişt re û 15 Eylûna sala borî de ji wir de DAIŞ'ê êrîşa bajarê Kobanî kiribû. قام وحدات حماية الشعب. Yekîneyên Parastina Gel û Artêşa Azad bi temamî bajaroka Eyn Îsa ji çeteyên Bexdadî rizgar kirin. Vaye wek hûn dibînin. Ana em di dilê bajarokê Eyn el Îsa de ne. في قلب عين العيسى المدينة. Pêş ku operasyonên Volkana Ferat û YPG'ê di hundirê bajarokê Eyn Îsê de dest pê bikin, sivîlan ew bajarok vala kiribûn û tenê tek û tuk malbat tê de mabûn. Malbatên ku di dema şer de ji Eyn Îsê derneketibûn, ew jiyana xwe normal derbas dikin û kes nêzîkî wan nabe. Dema ku ew derbas bûn malbata min li vir bû û ez derneketim. Tevî şer hebû jî ez derneketim. Kesê tiştek ji min pirs nekir. Bajarokê Eyn Îsê bi derdora 80 kîlometrî li başûrê Rojhilatê Kobanî û bi derdora 40 kîlometrî li başûrê Girê Spî û bi derdora 50 kîlometrî jî li bakurê bajarê Reqayê li ser riya Rodko ya di navbera parêzgehên Heleb û Hesekê de ye. Piştî kontrolkirina bajarokê Bozaniyê Eyn Îsa wekî çepera rêxistina DAIŞ'ê ya dawiyê li başûrê herêma Girê Spî di hundirê kantona Kobanî de tenê bajarokê Sirînê di bin kontrola rêxistina DAIŞ'ê de dimîne. Ger ku di rojên pêş de Volkana Ferat û YPG'ê Sirînê jî kontrol bikin, rêxistina DAIŞ'ê bi carekê de di hundirê sînorê kantona Kobanî de bi dawî dibe. Emer Kalo, Rûdaw, Bozaniyê Eyn Îsa.